ev dem û hemû demên we xweş bin temaşevanên hêja. Li ser ekranên Arwar TV em di bernameyeke taybet bernameya Remezanê da li pêşberî we ne. Îro di vê bernameya taybet ya Remezanê da mêvaneke min yê hêja heye. Seyda Mele Şafî xwe niha li Almanyaya. Seyda hûn bixêr ser çava hatin. Xêrê da be, ser çavê te sax be, Xwedêş te razî be. Temaşevanên hêja Mele Şafî bixwe va nîzikê 20 sale ji Kurdistanê koçberî Ewropayê bûye, li Almanya dijî ji ber hin sedeman derbasê Ewropayê bû û weke bi hezaran Kurdan, Kurdên penaber ku li Ewropayê ne nikarin vegerin Kurdistanê, ew jî niha li Ewropayê nikare vegere Kurdistanê. Va 20 sale li Ewropayê di nava xizmetekî da ye. Lêbelê Mele Şafî bixwe jiyana xwe hemû di nava xizmeta ji bo İslamiyetê de derbas kiriye. Kurdistanê meletî kiriye, îmamî kiriye û piştî hatiya Ewropayê jî dîsa heman xizmeta xwe berdewam dike. Di nava hereketa İslamiya Kurdistanê da jî demeke dirêj cih girt. Niha jî dîsa xizmetê xwe bi taybetî xizmetê xwe dînî berdewam dike. Ez dixwazim ji Mele Şafî bipirsim ka Mele Şafî kî ye bi nasî bêguman piraniya we nas dikin lêbelê hin temaşevanên me hene mümkün e baş nas nakin. Ez dixwazim Mele Şafî bi kurtayî hineke xwe bide naskirin. Fermo Seyda. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Şukas hamdu peseneyj Kadir Rabbi و salatu selam sen Muhammed aleyhissalatu vesselam be ecid tev temaşaman gişti selam dikam. Şafii Şafii jmira division Mele Şafii nav xalqi da wisa dem naskirin ez muşe Seyda ji ber ku tu Şafî lo maştera dibêjin Mele Şafî yani ev gotina Şafî ji ku hatiye? Navê min bixwe galîkê min mele bû, mezhebê me jî Şafii bûye. Navê min kiriye Şafii, ez birayê mezinim. Navê birakê min ê piçûk jî heye, navê wî jî Mele Henfî ye. Ew jî mele ye. Ew bû müftiyê dewleta Tirka, anha emeklî ye. Ez jî bûm îmam, ez jî emeklî bûm, navê me Şafii û Henefî ye. Yani başına vate ne Şafiye, başına vate Balye. Asya ez dizanim. Beri, Mele Şafii Balye ez beri. Yani navê min Şafii ye, navê min Yesid bu saatî danî. Beri. Fermo. Tu bixwe ji Vartoyî? Vartoyê me ji gundê İnaliyê me li İnaliyê hatim dünyayê. Ji vir jî em silavê xwe dişînin ji gelê Vartoyê û gelê İnaliyê ra. بله اجي قشطه سلامتكم مالا ماجي جمرة ديفيجن مالا من العزيم يعني عائلة ما جيرة ديوتن شيخ يعني ناف كردادا شيخ دي تيكر رهبري كرنن اقرباي ما ده سلاقة يعني مالا شي عبد اللطيف ابي من مشيرون شي محمد امين بسلام ما بوات شيء قصدي اشترى بيجم امجي البارتن ما زاروتیا خدا شافعی لجن باوی خواه من لجن باوی خواه ناوی باوی من جرا دوتن شی احمد بخواجی جرا دوتن عمی یعنی آپو بزمانی فلان لجن وی من درس قرآنی درس مولود و لهجلنا و فلان ایکو مرود مال دا زاروتی دخونن من لجن باوی خواه خواه جیشون داتر باوی من ادام مدرسه چون مدرسه کردستانی جور و جور هنک مدرسه هبونن دی گریان ملكو مثلا كيف خلقش راداتن دوتن ملنن علمي رندزانن فلان مدقاريان لجيم وان بيتخوان لي بري عندنا خوان من القراكو كوتالي الجيم وان هردو برا يكمل عبد الله يكمل
عبدالرحمن من دنوا ده 11 ساله دا علمي خلاص كر من الجام سيداي من عبد الله جي اجازه قرت يعني Seyda tu meleği medrese ne? بله از Yani مدرسه ye imam hatibe nini. لا ليه ما امام خطيب جي باشي اوجي قرت اس ممكن كاتن دربا دا كاتن امتحاني ما او امتحاناش دا يعني نكو اسبوع امام بله ام بمدرسه ما خوان خلاص كر ما اجازه قرت چون كنت خوان مدرسه بك قندي 6 سالي Seyda gotuna xoşbir neke yani qasî ku daha tê bîramın di nava Kurdan da bi taybetî berê firqekî dikirin navbera meleyên medresa û meleyê imam xetîbê. Yani wekî meleyê medresa di derece yekem da mellene meleyên imam xetîbê jî yê derece dudiya da mele de hatin dîtin. merve ku li medrese mezun dibin çuqas ilmê ku girêdayê bî İslamê ba yani em bêjin Qur'ana, hadîse nehwu, serf û mentiq û ilmê meanî û beyan û istîare û falan usulul fiqh û hadîs û tefsîr û usul û tefsîr van deh 12 ilmê ku em behs dikin di medrese da tê xwendin ji bo ku melê ku ji wir mezûn bibe gişta dizane xweya wan ji wan heye lê merivê ku terin imam xetîbê باور dikim Qur'anê jî temamen naxwînin ji bo wî ewekî dîplomekî didin wan dikin mele dişînin yani haya wan pir ewkî tune yani nabêjim giş wîsane ê ku terin em imam xetîbê li derva caran terin medresê dixwînin henin ji wir terin îlahiyetê dixwînin henin filan hinkî xwe pêş da dixin lê qismekî pir ew ku ji imam xetîbê mezûnin eleqekî wan bi meletiyê tune nizam mele jî nin ja bi wê rengî مش بو خواهی گوت مدرسه خواندیه دو مدرسه کردستانی دا به آلیکاریا کردا به نون کردا به آوا کردا مخواند ام بون مله ام جوانا تشکر کن قد خیره قبول بکه ام سپاسی خواه آنها دا جوان خواه تالا رحمه خلوان بکه خواه تالا جوان راضی به انشالله خواه تالا وی عادتی وی مدرسه جناب من رانه که مخواندم چون گندی خواه دا مدرسه بکر مجی 20 ساله کی درس دا يكون جام مخندن جي يكونها مفتيبون واعظن ملان برن مالباطا ما يكون مقوت مالا ملعزين ام بشيخ سعيد رجي حركة شيخ سعيد رجي ام بشيخ سعيد رابون لا هناك شيخ هابون هناك مالباط هابون شيخ سعيد را حركات نكرا ام بشيخ سعيد رابون جي مربي ما وين رضا وفات كرنن الرياضة وفات كرنن حبصة وفات كرنن فلان هجرات كرنن ام جوا علمي خواج بوي رنجي خلاص كرو ور درس دا حتى نودي 1990 اللي بون حتى نودو داجي O da davya salê nodî de ez bawer dikim tu derbasî Avrupayê bûyî. قدخه دانسر me بله ويجي يجيبوك ولاتك جوا شهر تدا هبه تونه كاريدي درسي بدي تاقيجي ندهاتن والسلام از مجبور بوم جو ولات دركت اج ولات دركت yani tu mecbur bûyî te gundê xwe cî da hiç tu derbasî Avrupayê bû di dawiya salê nodî de ez bawer dikim. بله از نا از یکی دا 2001 دا زاد از نودی دا نودی یک گون درکتم از چون زمانی که العزیز کنی یعنی امروی داری بون مهاجر العزیز هم چون ورس کنی جورجی از هاتم استانبولی و سلام 2001 دا داویا یکی دا از هاتم اروپای از گاه هاتم اروپای ما التجا کر التجا ما قبول بو از کتم ناو حرکت اسلامی ده حرکت اسلامی دا جی زمانی که میور درواز کرد پاشه جی از بوم سرو که حرکت اسلامی جی 6-7 ساله می او وظیفه جی کرد پیش راجع اندام بون آنها جی هنه که دن بیشی میزد کن دیسا می کردان را می ملتی درس زار
وان دا نکاح وان صلح وان سکونت وان هیچ جیم نادان وان شران آن هاجی از جامی کی ملت می ناوان دانن جامی کی وان هیز ورد امامیت کم آن هاجی او به رنگی امجیان دکن بله شافعیه سیدا از دخوازم رمضان جمعه پرسی از دخوازم وی بپرسم یعنی به تایبتی وقت زانیم نزدیک 2 میلیارد نفوس عالم مسلمان هیه یعنی دنیای دا تزانین که 7.7 میلیارد نفوس هیه دما ام بفکرن نزدیک 2 میلیارد مسلمان هنه اف دیگه تقریبا 30 نفوس جهان مسلمانه و ام ده مها رمضان دانه مها رمضان جی جبو مسلمانا مها که پیروزه یعنی جه 12 مها هری پیروز مها رمضانیه و چند روزه مسلمان روجیه دیگرن رانیا مسلمان از باردکم روجیه دیگرن از دخوازم تایبتی لسر واتیا مها رمضان دهنه که بسکنی جمعه یعنی مها رمضان دین اسلامیت دا خودی واتیا کی چوایه خودی جهه که چوایه جمعه هنه که بحثا مها رمضانی بکی دنیای دا جهان دا حساب راست هیبه یعنی دیگر رو هیبه و سرن دیگر بانه دا روشت میدانه پشتی که روشت هفتت میدانه پشتی هفته مهت میدانه بهشی 12 مهن ده نوا بی 12 مهدا نوا مه کی رمضانه مه رمضانه خواهد تلقی آیه دوارد بیم شهر رمضان مه رمضانه الذي انزل فيه القرآن قرآن تدا نازل بيه قرآن تدا هاتي خوار هدى للناس او قرآن كد به هداية جمو إنسان ريا راست نشانه خلقه ده وبينات قرآن كد بيان دك تشتا إزاح دك تشتا كمرون نظام بجمرارة في جوات تشتا إذا والفرقان يجي قرآن فرقان يعني فرقا ما بين حق ونهاقيه دك خده تعالى بروجاوي بقران شفي تيزانيني روجي قرتم بكتاب يعني بقرآن ثابت ترزیه روجی گرتن همه رمضان بوی آیتا آیتا پیشی خند روجی گرتن ترزیه ایجا حدیث پیغمبر جدوی بنی الاسلام على 50 اسلام لسر 5 اساس هاتی بنا کرن یک شهادتی لا اله الا الله و اشهد ان محمد رسول و ان محمد رسول الله یک اوه کلمه شهادتی و اقام الصلاة نمیش کرنه و ایتاء زکات تاینه وسوم رمضان روجي قلتنا مع رمضاني وحج بيت الله الحرام يجي تشوينا حجي بان اساسا دا يجي مع رمضان سيدا مرو دكارم بيجن يعني جبر كود مع رمضان دا قرآن هاتيه روجي فرض بيه شبكي جد ليلة شبكي مع رمضان دا هي نبيوتي قلتن ليلة القدر سورتك قرآن نازل بيه سورته که قرآن من ناوی نازل بیه لقدر سوره قدری دوی سوره دا خدا تعالی ها فرمان اینا انزلنا ده ما قرآن ده لیلة القدر دا و شبه دا شبه کو قوی بلنده شبه کو قدری بلند بیه مدوی دا آنی خواری وما ادراك ما ليلة القدر دوی پیغمبر دوی خودی دو دزاني ليلة إزعدك بخوا ليلة القدر خير من 1000 شهر شبكي خير تريش حزار مهية عمل عبادت دوي شبدا خير تريش عمل عبادت حزار مهية وقدر تدا تنبه مثلا دك 83 سال و 4 ماه يعني إنساني که 83 سال 4 ماه برو بشب عبادت بك مع رمضان دوي شبه راست بيوري إحياء بكي دعاء بكي قرآن بخوني توبة واستغفار بكي عمل عبادات تتويش هذه خير تريش حزار ماهي قرآن بيات بيشن شبير بيات سيدة از خازم وی بپرسم تزانی یعنی تزانی روجی هر سالی 10 روزه پیش داتی
Yani meha Ramazan'ı her tim de ciheki da nine Kur'an de god meha Ramazan'ı da hatiye meha Ramazan'ı her salı 10 roja 5 tati o demi yani meha Ramazan'ı çava beku de meha Ramazan'ı da Kur'an hatiye. Daha Kur'an nazil bir seri da demeyen Ramazan'ı da Xwedê Teala Kur'an ji peygamberan nazil kiriye. Yani anî xwarê. Di wê mehê de wê wexta ku hatiye. Wê wexta ku hetiye. Ama wê demê belki havîn bûye, wê demê havîn bûye ama meha Ramazan'ı carna dikeve zivistanê. Bravo. Mesele ne? Mesele ne? Daha binê da esasen gava ku te got meha Ramazanê ji bo ku ew gera Ramazanê jî 10 rokê me de bi gorî hîvê hesabê şemsî a rojê hesabê hîvê ji hev ortawin da 10 rojê ye. Ji ber cêmûzê de içê dibe. Lê di ku dibe beraber Xwedê Teala methê wî mehê kiriye, methê wî şevê kiriye. Qîmet dayê wê şeva meha Ramazanê. Wî Leyletul Qedrê. Ji bo ku qîmet yani dema ku Kur'an hatibe duê demê de ji rojî neyê girtin meha Ramazanê ne be jî meha Ramazanê kengê ve ew tê hesabê ku wê mehê da Kur'an hatiye. Belê. Ji ber vêya Belê. Kur'an ji bo ku tê da hatiye em qîmeta Kur'anê bizanibin lema Xwedê qîmet dayê meha Ramazanê. Meha Ramazanê da ji bo ku Kur'an tê de nazil bûye Xwedê Teala qîmet dayê meha Ramazanê ji bo ku şeva Leyletul Qedrê de Kur'an nazil bûye lema Xwedê Teala qîmet dayê bilind kiriye. Qîmeta wî bilind kiriye. Ji meha Ramazanê fedîleta wî çi ye? Fedîleta wî bi vî rengî bi Kur'anê bi nazilbûna Kur'anê fedîlet girtiye. Ji ber vî meha Ramazanê da ku ji bo ku fedîleta xwe ji Kur'anê girtiye ji vî mehan ra jê re tê gotin şehrul Kur'an meha Kur'anê jî. Çünkü Kur'an nazil bîye jê re we jî tê gotin. İja Müslüman gere çawa li Kur'anê mêzê bikin çawa qîmetê bidinê gere Kur'anê bixwînin gere Kur'anê mena wî bizanibin gere hem jê fehm bikin hem bi gorî wî jî bi gorî Kur'anê jî bimeşe. Mesela di Kur'anê da hukuk çinin, di Kur'anê da direw çawa ye, di Kur'anê da sidq û rastî çawa ye, di Kur'anê da merû heqê ku feqîra ji xwar sermera ye, cînara sermera çe. Yani çi qas hukuk kainatê heye digişt di Kur'anê da ye. Yere em Kur'anê bixwînin qîmetê bidin Kur'anê. Seyda ne mümkün hemû Müslüman Kur'an'ı bikaribin bixwînin. Yani bir taybeti demem Kurda bifikirin Kurdê ku dikarin Kur'an'ı bixwînin ken hev hene. Yani eğer Kur'an xwendin şerteke ferz be ye İslamiyetî be pir zehmet e. Na ferz nene. Ferz nene lê zanîbûna wî şert e. Misal çawa an hem mektubekî ji dewleta Ewropayê em ê ku em hana miltecînin mektubekî ji sosyalê yan ji cîkî ji me re were em jê fehm nekin jî em ê bibin cem tercüman kî. Em ê jê termîna wî em bigirin. Em ê termîna xwe de herin. Gava wisa nebe perê te qut dike. Gava wisa nebe cezayê dide te. Aynen madem ku ji Xwedê da kitap hatiye ji Müslümana ra ji te ra ji min ra ji wî ra lazim e gere em bizanibin. Ha tu Erebî nizanî. Tamam. Tu Erebî nizanî tercüma wî heye. Tercüme niha bi gorî ku wê wextê da berî da ji heya niha anima tercüme kirinin. Yani tedbîjî her Müslüman ne şerte Kur'an'ı bixwîne ama şerte ku bizanî be Kur'an'ı da çi hatiye nivîsandin. Yani ne ku Müslüman gere Kur'an'ı bixwînin. Qismekî wî ferz bixwînin. Mesela bêjin ew qismê ku merû ibadet pê dikin ewan qismana ferz herkes bizan. Mesela Fatiha yere tu bizanibî ku tu bikî. Ettehiyyatın filanat. Evana qismê ferz e. Qismê dinê jî gere tu bizanibî di heqê te da çawa rinde tu çawa bikî, çawa jiyan bikî. Hayat û jiyan yere bi Kur'anê bi gorê ku Müslüman mesela baweriya wan bi Kur'anê heye, mirin heye, axiret heye filan. Bu wî rengî yere bizanibin. Ha Müslüman goh nadin Kur'anê. Ji bo ku goh nedanin Kur'anê, Kur'an tanîn ser repê. Ji bo ku Kur'an goh nedanî ana tu ji her camîkî di mizgeftekî de Müslüman wan nimêj dikin.
ملب بعربي دعاء بك veyahut Fatiha'yı bixune kesekî jê meعنê nizane. Gava nizane ve jê mehrûm dimîne. Gere ji tercîmê wî mêzeke gerek bixune yani. Xudayê Teala sûrê ewil ku nazil kiriye di Qur'anê da sûrê Alaq da sûrê İqre'ye. İqre mesela ewil ayeta hatiye ne gotiye Xwedê nas bike. Ne gotiye tu çi milletî ne gotiye zimanê te çi ye gotî bixune. İqre bixune. İqre bismi rabbike lezî halak. Mesela ji vî tê zanînê xwendin ji insana ra lazim e mirîk nexûne xwendinê neke îla mesela Qur'an tenê nine. Tu gerek zana bî xweneda bî. Ama tu xweneda bî tu dikarî merak bikî İncîlê bixwînî, merak bikî Tewratê bixwînî, merak bikî Qur'anê bixwînî. Müslüman taybet gelip Qur'anê ra meşgul be. Madem ku ben beha Qur'anê hususen de beha anda gerek herkes Qur'anê bixwîne. Gerek Qur'anê mêze bike. Ne lazım e bi zimanê Erebî tenê. Mêze kika Qur'an gotî çi? Yani çawa. Yani meridekî çiqa gune dike bira bike gava tewbe kir. Gava te tewbe kir tu rûcû bû. Tu li ser sikinî teş Xwedê ra tu qebûl kir teş Xwedê ra rûcî kir. Wê wextê Xwedê te Weke tê zanîn Kurd milletekî ku destpêkê da İslamiyetê ji xwe re weke dîn qebûl kirine. Yani di nava gelên destpêkê de yê ku İslamiyetê qebûl kirine yek jî Kurd in. Yani di destpêka salê şesidî de Kurda İslamiyet qebûl kiriye. Tê zanîn di dawiya salê pênsidî de İslamiyet derketiye û di destpêka salê şesidî de jî di şesidû deha da jî tê zanîn ku piraniya Kurdan İslamiyetê ji xwe re weke dîn qebûl kirine û heya niha jî piraniya Kurdan bi İslamiyetê ve girêdayîne qedr û qîmetê İslamiyetê şertî İslamiyetê dizanin. Bi taybetî ez dixwazim tu behs bikî yani ji bo Kurdan meha Remezanê bi taybetî wateya xwe çi ye û divê Kurd bi taybetî di meha Remezanê da çawa hev bigerin. û di nava vê pirsê de ez dixwazim tu di bersivê de dixwazim tu behsa fitr û zekat jî bikî. Tê zanîn ku di meha Remezanê da herî zêdetir insan xêrê dikin, fitr didin, zekata didin. Xêr li kî diçe îro bi taybetî li Kurdistanê fitr zekat li kî diçe divê Kurd fitr û zekata û xêra xwe di meha Remezanê da bidin kî wenekî bi taybetî li ser vê mijarê biaxivî baş dibe. Berê. Em li mabûn dîsa mesela İslam û Kurd ya meha Remezanê û bi taybetî Kurd. Berê. Berê. Di İslamiyetê da Qur'anê da heqê tu kesekî ji kesekî zêdetir tune. Ne Ereba ji Ecema ji Ereba heqê gişta mîna evvel çünkü Qur'anê da daxwazim wî bêjim di sûrê Hucurat da Xwedê Teala ha ferman dike ya eyyuhen nasu inna xalaqnakum min zekerin ve unsa ve cealnakum şu'uben ve kabailen li te'arefu inne ekremekum indallahi etkakum. Sadakallahul azim. Xwedê Teala divê ayet da ferman dike ji bo nasnama insana, ji bo pasaporta insana ya gelî insana dibêje min hûn ji mêr û jinkî xelq kirinin, afirandinin lê min hûn gerandinin ayrî ayrî şeab, ayrî ayrî millet, ayrî ayrî qebîle. Min hûn gerandinin. Lî te'arefû ji bo ku hûn hevdû nas bikin. Naskirina me mesela ez herim hudûdekî, ez herim gümrîkekî ew polisê wê derê min çawa nas bikin. Naskirina wan bi çi rengî gere naskirina min bi şeabê min nas bikin, bi milletê min nas bikin, bi qebîla min nas bikin. Mesela yekî Alman jî here cikî her Suudi Arabistan, ew ê Suudi Arabistan cîda bi pasaporta wî dizanibe Alman e. İja Xwedê Teala ji divê ayetê da ya eyyuhen nas ya gelî insana. Wê derê xîtabê bi Müslümana re nake. Temamî insanê dünyayê re. Divê min hûn ji geşt însan ji felsefa İslamê de were ye. Ji Adem û Hewayê min çêkirinin mêr û jinkî min afirandinin
لێ من هونگەراندنن ئایری ئایری شعب ئایری ئایری قەبیلێ لتعارفوا هون هێبدو ناس بکەن بۆ هێبدو ناس بکەن مثلا هەنێک ئینسانی ظالم هێنن kimliğa xelqê nasnama xelqê înkar kirinin navê xwe lê kirinin bi navê xwe ew mervana dan naskirinê evaya zulmekî muxalifê Qur'anê ye muxalifê Qur'anê ye yani Qur'an ji temamî insanê re dibêje Şafiî ji kîjan qewmê ye ji kîjan milletê ye bi gorê şe'b û milletê wî çi ye di kimliga wî nasnama wî de wî dinivîsî Seyda pişra em dikarin derbasê xalekî din bibin li ser vê mijarê em ê bisekinin bi taybetî ez dixwazim bi behsa meha Remezanê û Kurdan di vê mehê de Kurd çawa tevbigerin bikî Belê meha Remezanê ku ji bo ku em jî Müslümanin di meha Remezanê de me İslamiyet qebûl kiriye me rojî girtin terziyata wî me rojî girtin qebûl kiriye Peygamber Aleyhisselatü Vesselam gotiye لا فرق بين عربي وعجمي لا فضل عربي على عجمي ولا عجمي على عربي إلا بالتقوى يعني فضل كسي زيادة بونو قيمة كسي شرف كسي مسترنا بلنترنا نا عربش عجما نا عجبش عربا كسي كترنا ancak بالتقوى يا خدي كي أمر خدي تعالى بتجيب بينا خدي تعالى شو يحسك جيكي تزانيني شو قسم الله الدنيا هنا şu kasmeleti dünyaya hemen de İslamiyet'e de para herkesi kendimine hebe. Yani kesi zedetirnana. Jibobiya melleti ku ija nasnama van inkar kırının zaman Kur'an'da Kudu Teala diye ve min ayati halqu semavati vel ardi ve ihtilafu elsinetikum ve elvanikum inne fi zalika laayatin lil alamin. Bu tici ayet minha alameti yekitiya minha Kudu Teala diye خلق عرض و آسمانا چکن عرض و آسمانا ببی نظام و انتظام کو روشف مهد میدانه اف نظام هم توجه مذهبی که آیتی که خوده نشان دای و جاردن دویجه اوادنی و اختلاف و السینتکم آیری بو جدابونا رنگ و زمانه و او جدابونا رنگ و زمان علامت یکیتی خوده مثالت خوازم بیجم جماعتی که ملتی که لجی که به biçimi wan, rengi wan, zamanê wan girî hep cudanın. Hatta dixwazim vî jî bêjim meridekî di telefonê de bi jina xwe re qiseke jina wî dengê wî şîwa wî nas dike. Yani dengê wî, şîwa wî, zimanê wî, rengî wî ji bo ku ji hep cudanın. Ji fabrikekî çêbûnin du biraj dê û bavekî çêdibin dengê wan bezemişî hev nave, biçimê wan bezemişî hev nave vaya jî alametê yekîtiya Xwedê ye. İnne fî zâlike lâyâtin lil âlemîn. Yani Kurd diya dîtinin di dînî İslamê da dînekî adil e heqî wan jî tê de heye lema İslamiyet qebûl kirin. Seyda yani megul meha Remezanê da yani çawa ku ve bas kir yani hemû Müslüman ji bo hemû Müslümanan meha Remezanê meheke pîroze û her kesê Müslüman divê rojî bigire Kurd jî rojî digirin. Ez bawer dikim piraniya Kurda jî nihal Kurdistanê bi niyetin rojî digirin. Yani divê meha Remezanê da min got yani en zêde Kurd yani insan xêrê dikin, fitr didin mesela zikata didin û her wekî din bi awayê din alîkariyê jî hevra dikin. Yani Kurd bi taybetî li Kurdistanê insanên ku em bêjin fitrê xwe bidin, zekatê xwe bidin, fitr û zekatê xwe bidin kî daha baştir e, daha xêr e? Belê. Kurd ji bo ku İslamiyet qebûl kirinin bira rojiya xwe bigirin, nimêja xwe bikin, zekata xwe bidin, fitrê xwe bidin. Zekat û fitre jî Peygamber Aleyhisselatü Vesselam dibêje zekat qenterekî İslamê yani perekî di orta zengîn û feqîra dayê. Gere bidin feqîra. Seydayê Melek Saîd Bediüzzeman divê Xwedê jê razî be. Divê eger Müslüman zengînê wan zekata xwe ne zekata zekatê bidin feqîrê xwe feqîr namînin. Ji ber diya ferz li ser me ker em rojiyê digirin ferzı ker em nimêj dikin ferzı wer zekat û fitr jî li ser me ferzı ya zikatê wan hebe zikatê xwe ji di Remezanê da gere bidin feqîrê xwe bidin miskînê xwe. Ez dixwazim ya bêjim
دولتك إسلامي قبا منتظم نبه بيت المال ويجي منتظم نبه إسلامية حاكم نبه بيت المال جتو نبه جي كتلا برات وفدون أو جتو نبه ووقت تازل سر مسلمان هركز فترة و زكاة خواه درخه بده فقير خواه بده جنار خواه بري أول فقير أقربائي ويبه جرى بري بده فقير أقربائي خواه ده پشرا فقیر جیناره خواه ده پشرا فقیر کو هنکیش دهاشته دوره فقیر کو جینارتیه تاویشته نه گلک توی بدوی بری اول فقیر اقربا باشه فقیر جیران باشه فقیر دن اگه بابانا تنه بن هینی فقیر دن Zeyda qasi ku tu dibêjî qasi ku eşte fêm dikin yani fitr û zekat tenê li feqîra diçe ne? Yani beri zekat û fitr haqqê mela nine haqqê şêxa nine haqqê Xwedê di Qur'anê de behs kiriye inneme sedekatu lil fuqerâi vel mesakin ew ê dinê em qev bidayînin cikî haqqê ku sedeka zekat zekat û fitr tu gerek bidî feqîr û miskîne feqîr û miskîn ji hev cudanin yek barîkî yekî feqîrtir e feqîr daha feqîr e miskin hinek ji wî daha yani sev destir e li bana tera zekata xwe û fitrê xwe tu gerek bidî van mesela hinek ciya şêxa xwe dabû ber hinek ciya mela hinek ciya nizamçı bana caiz nine heram xûn û xinzîr e Mixabin Seyda tu dizanî di Kurdistanê da yani berê piraniya Kurdan fitr û zekatê xwe tenê didan mela û şêxan yani feqîr li cîranê wî feqîr bû belkî di mala wî da zêde xwarin û vexwarin jî tune bû fitr û zekatê xwe nedidan wî divirin didan mela û şêxan Kur'an viya menع dike dibêje tu gerek zekat û fitra xwe ne bidî şêxa û mela bidî feqîra jinika bî û yetîm zengin min jî lê nare eger erazî wî heye xaniyê wî heye perî wî heye falan lê nare Seyda ez dixwazim derbasê xalekî din bibin bi taybetî Kurd û dewlet yani te daxaftina xwe da hinekî behs kir lêbelê ez dixwazim taybetî li ser vê mijarê hinekî bisekinim tu jî hinekî nêrînê xwe bêjî baş dibe tê zanîn yani di nava gelên Müslüman de gelê ku herî mezin û xwedî dewlet nine niha Kurdin yani nîzikê 40 milyon Kurd hene û piraniya Kurda jî Müslümanin mixabin xwedî dewleteke nînin yani li gorî şertê İslamiyetê li gorî felsefe İslamiyetê yani çawa tê qebûl kirin ku milletekî xwedî milletekî 6 milyon xwedî dewlet nebe lêbelê di nava Müslümana da hinekî millet hene 2 milyonun 3 milyonun xwedî dewletin yani bi taybetî li gorî şertê İslamiyetê yani çawa mirov dikare qebûl bike ku milletekî 40 milyon xwedî dewlet nîne û ya din jî dema tê gotin mesela Türk bi taybetî Türk Ereb dibêjin em birayê hev yê Müslümanin yani ji we re dewlet ne lazim e şert ew e ku em birayê hevin Müslümanin bes e lêbelê ji bo xwe nabêjin yani nabêjin mesela anha çiqas Ereb hene çiqaşî dewletê Ereba hene yek dewletekî Ereba heba dîsa mirov dikar û bigota temam dewletekî Ereba heye em birayê hevin Müslümanin yani tê wê manî ku dibêjin ji Kurda re dewlet tune be jî pir zêde ne mihim e ya mihim ew e em birayê hevin Müslümanin li ser vê mijarê tu çi dikarî bêjî Heqê Erebahê bimin dewlet heqê Farsayê bimin dewlet ê Kurda tune tişkîwer tune belê heqê çiyê ê min jî ew heye ama sebebî ku em nebûnin dewlet eceba sebebî wî çi ye Seyda Emel Ahmedê Xanê Seyda Emel Ahmedê Xanê ser viya pir fikiriye yani em niha bipirsin li ser xwe bifikirin em bibêjin çima nebûnin dewlet mîna xelkê
لسر ویا سیدای مل احمد پر مذاکره کری و تفکر کری نگیشتی نتیجه کی yani han hattu böveje İslam'ı em şunda kıştın İslam'ı ne işten em bövün devlet bayağı vernana çıma vernana lavra İslam dınava halkı güçlü da hebiye halk iş bunu devlet İslam'ı evmen ne kirne çıma kurt teri menakiri mesela İslam'ı devlet haneka devleti haneka menakira برای فارساج منعكرا برای تاج منعكرا برای بودای عرباتنی شكوارتنا إسلام تو كسي كي منع ناقش حقوقي ما في وان تشد ببرابه تشم ما في ببرابه حقي كي تشي هي كرداجي او هي سببي ويه تقازم بياوجم إسلامي مثلا هناك أنا جمعن هناك روشنبیه میشه اسلام دین ام پارادایشتن دبین ام مسلمان برای هفن معنوی هفن تو نف دولت ازمم دولت تشکی ورتنا هفن الیس ازمم دولت تو به تابعی من تشکی وسا دی اسلامیت بیا ناوجه و اسلامیجی تو کس کی دولتی هون منع نکریه اسلام دولتا کسی جی ایرانی جی ترکا جی تو خاص عربا جینا تو کسی کی منع نکرن ام جی بوانا دولت از رند زانم مینا ایمان آخواه اسلام نداد پیشی اما ندکی ندگو تو لایق ننی تو نف دولت yani Tulxazî bêjî İslamiyet li pêşiya Kurdan asteng nîne ku ji xwe re tekoşîn bikin û dewleteke çê bikin. Bele, yek eşkwa zaten usadım yekî devleteki İslami ji wexta peygamber heta niha devleteki İslamiya rast İslam şu 20 salekî kirinin. Devleta Emeviya, Abbasiya, Osmanlıya, Anzam çımına devleti ne İslami'nin. Yani alaka ki wan bir İslami vatuna. Devleteki bu gore kanuna Kur'an'ı eğer hareket neke ne kadar bir devlet Rabbi devleteki İslami. Mesela bejin emci Türkiye'nin emci Türkiye Rabbi'nin emci kedin kısa nekilici İran'ı Rabbi'nin. Mesela Türkiye'de faiz alenen serbest helal. Evet. Günah ki kebaire. Günah ki bu gori İslam'ı günah ki her mezana faiz. Zina serbest. Günah ki mezana. İşte Rabbim kuştun civay mesela ehene kuştun kudukin güç düşünüyor nakojan. Yani ben günah kebaire mezan duvalateki de alenen kava aşkara hebe hakim be devletlere ve devletlere ne yaptın o devletteki İslamiye. O devlet binavi İslami. Mesela binavi İslami orduya bişine Afrin'i, bişine Rojava ve efendim binavi Khali Suriye Fetih bukhunun. O Suriye Fetih'i bukhunun. O Suriye çiçi bukhunun. Alaka kiwan bi Suriye Fetih tünne bira Müslüman biya zen nekin. O mervana İslam era zulüm dike. Yani çuha düşmanati bi Kurdara dike. Eqwasa zêdetir düşmanatî bi dînî İslamê re dike. Heta Kurdê ku mesela İslamiyet qebûl kirinin dixwat kemin şikî ya. Peki wê derê Kurdin camiya wan heye, mellê wan heye, azan didin, rojiyê digirin. Tu çî wê derê fetha çi dikî? Seyda yani bi vê ve girêdayî hinekî behsa AKP jî em dikarin bikin. Yani AKP bi rastî mesela li Tirkiye her Piranya kesin yani civaki AKP veke partiyeke Müslüman dibinin. Yani dema meruf li ameli AKP dinire alaka xwe bi İslamiyetê ve tune. Yani divê derbarê da tu çilkarî bêjî divê meha Remezanê da. Bawer bike alakaki AK Partiye bi İslamiyetê re yani çixwas heye ji Erdoğan pirsîn Erdoğan gotin em partiki İslamînin dibêje şahs Müslümanın yani melek dikar bêje ez Müslümanım eku bêje eşhedü en la ilahe illallah nibêje dikar rojî digirin navê xwe dikin Müslüman lê ne partiya Erdoğan partiki İslamı ne devleta wî devleteki İslamê devleta İslamê Kurd û Tirka û Arab û Faris û merdê ku li Türkiye jiyan dikin gerek giştî mîna hev bizanibin
gere yeki zedetir nizanıbın. Devlet gere yek mervek millet iki tane nevi güç gibi adalet gere de hebe. Devlet adalet de tüne beji zaten alaka ki wan bir İslamiyet falan tüne. Seyda merv dikarim usa bejin. Yani dema mervle ameli AKP dinire, li karu xebati AKP dinire, yani AKP li Kurdistanê bi taybetî partiyeke zulümkare. Yani zulüm edmeşine. Yani merv dikarim bejin yeku alikariyê didin AKP, yeku dengê xwe didin AKP, wekî ku alikariyê didin zulümkara. Ew jî münafıqin. Yani rocî bigirin negirin ez bawer dikim tu mana wî tune. Evi ku zulüm dikin meyla kalbi kaç nedim balmava. Ne kurayı? Denk zaten gelemiyorum neden. Kurt denkiştirin kuştini. Kurt bir renginin kijan parti tibi beraber saat fazım bir bejim zamaneki mezela bahs dikir. Ne di? Ez giyiştim Menderes Partiya Demokrat vakt peşavi da Atatürk'u Xalq Partisi di zamanı vida qetleamê Kurda di Dêrsimê çîbiye, a Şêx Saîd çîbiye lê Kurd bi vî rengî jî xilas nabe. Kurd yani yek be inşallah maşallah İslam bizanibe raya xwe bidî ittifaq em dibînin û ittifaq û yekîtî mabêna Kurda da tune be ew ê Tirk jî li Kurda zulm bikin, ew ê Faris jî bikin, ew ê Amerîkan jî bikin, ew ê Rûs jî bikin. Yani tek teri nakim güç dikin. Dünya güçlü kurda zulüm dikin. İni jî mesela bejin em bahs dikin em dibêjin devlet İslamî em para da xistine me nas nakin. Müslümana tenê. Bavê min hat dizgin destê Avrupayê û Amerîkandayê. Amerîkan û Avrupa jî me qebûl nakin. Mesela Seyda Emel Ahmed Musa gotî, Seyda Emel Xanî. Gerdê hebûya me ittifaqek. Gerdê hebûya me ittifaqek. Yani divê ittifaq di nava me de hebe. Jajber ya ciki dinaj be gerdê hebûya me padişah xwedê kulahek. Padişah gibi heva kullê padişahî serî va. Ta'yîn bûya ji bo wî textek. Zahir de dibû ji bo me bextek. Wî wextê zahir dibû ji me re bextek. Mehkûm aleyhû sealek. Meglûb û mutî û Türk û tacik. Ezmame de hikmeta xwedê da. Herkes perê û hey perê Kurda tune sikinek yediye. Dibe saqî tu ji bo xwedê kerem ke yek cür'emeyê di camê cem ke da cem binzam çabi da kifş bibit li ber me ehwal kanê dibêtin müyesser iqbal. Qet mimkine ev ji çerxê lewleb daliq bitin ji bo me kewkeb. Bextê me jî ji bo me bibit yar carek bitin bibitin ji xwabê hişyar. Yani em ji xwabê hişyar bivana. Rabit ji me jî cîhan penahek peyda bibiva ji bo me padişahek. Şiirê hunera me bête zanîn hunera me bata zanîn qedrê qedema me bête zanîn derdê me bitin ji me ra bibe ilacî rewacî ilmê me jî bibe rewac. Gerdê ya me ser firazek sahib keremekî suxen nevazek nextê me dibû bê sikke meskûk nedim ma û bê rewac û meskûk. Ba Seyda Emel Ahmed Xanî Kurtî û gotiye. Yani haqqê Kurda di dînî İslamê da li ser navê însaniyetê jî bi navê însaniyetê jî haqqê Kurda heye lê ez anha bawerim vî haqqê hanê bi çi tê destxistinê ne İslam didite ne gayri Müslüman didite sebebi wî tu ittifaq nakî. Yani divê tekoşîn bê meşandin ittifaq di navbera Kurda da hebe yekîtiya Kurda hebe da ku Kurd bikarin bibin xwedî mafê xwe. Seyda misêde zemanê te ez bawer dikim nema Ma misal xwazim tişkî ji bê. Belê kerem ke. Bira kî hêrs dibe bira hêrs be. Ez xwazim wî ji bêjim. Sebebê ku ên naxwazin ittifaq çêbe. Ê ku xwe
beyat ola xwe ji her olê rintir dibîne ola xwe dike sebeb nara ittifaqê bi xêrî din re çê nakin yek jî felsefa xwe ji felsefeyê xelkê rintir dizanin her kes mesela em bêjin ez Müslümanım ez dibêjim Kurd were em ittifaqê çêkin yani were cem Müslümana çêkin Yezidî were cem min Alewî were cem min Hristiyan were cem min dînê rast ê min e êwe giş xelet e va ittifaq a çênav tu dînê İslamê ji xwe re te qebûl kirî tu mala xwe de qebûl ew ê dinê Yezidî ye ew ê din Alewî ye ewa me şemsiya ku em binda top bibin Kurd û Kurdistan e بله tu gava vana dan alî kî tu ittifaqê çêkî ji were ser îdeolojî tu gava were ser van partiyê ku xwediyê îdeolojiyan in yek demokrat e yek sosyalîst e yek felsefeyê ye yek dibêje serokê min ji we zanatir e yek divê bavê min pir eş kiriye yek dibêje bavê min pir xizmet kiriye heta dev ji vana ber nedin dev ji van tiştê xwe ber nedin ittifaqê nikare çêkin بله mesela ona berzanî divê werin cem min çêkin ji PKK re divê wer cemê PKK divê te zanatirim ez te bihêztirim em quvetirim partiya em bêjin PKK jî dixwaze ittifaqê çêke tu gazî tu bizevkî gazî dike ama gava gazî dike gazî cem xwe dike gazî cikî de nake gazî Kurd û Kurdistanê nake yani herkes mixabin dibêje werin daxilê me bibin li ser vê esasê em dikarin bi hev re kar bikin yani li ser Kurda pers e li ser alimê Evet. Kurda li ser rewşenbîrê Kurda pers e herkes pê pîsiya partiya welatê xwe bike Seyda em gihîştin dawiya bernameyê tamam gotinê te hebin hêjiyê dawî em dikarin bigirin wela gotina min a dawiyê ew e li ser ne terz li ser Kurda ku em ji van partiyê xwe re bi pêsîrê wan bigirin du Kurdistanê da ittifaqa xwe çêkin hûn heta çê nekin ne Amerîkan we qebûl dike ne Müslüman we qebûl dike ne Tirk we qebûl dike ne jî İran we qebûl dike çima Evet. qebûl bike em ên du partî heye partîkî eger quvwetlî be mesela İran xwe pê ve digire ew dixwaze tişkî bide İran dixwaze tişkî bide ja wê wextê ew ê kur cem Tirkan in Tirk jî dixwaze bide cemê xwe evan fesadarın jî henin ji ber vî heta yek nebin ittifaq nebin ebayana rolê düşmin xilas nabin Bele ez vîya ez Kurda gişî selav dikim ez rewşenbîn û mellê Kurda selav dikim ez bêjim hişar bin bê pêsîrê van partiyê xwe bigirin ana mesele İslamiyet û Alewîtî û Yezidîtî ji ortê derketin şwe ana îdeolojiyê partiyanin bira van partiyana mesele İslamî bira nekin mana û nekin hüccet ji xwe re destê wan daye bira ittifaq bikin yekîtî çêkin ku em jî mîna xelkê li gemîkî sar bin derkevin sahilê selametî wernêbe em perîşan dibin bele îşa destê me her sed salê din der Xwedê Teala vî milletê ji bî zulmê xilas kî inşallah Seyda ez pir spas dikim temaşevanên hêja em gihîştin dawiya bernameya taybet ya Remezanê heya careke din bimînin di xweşiyê de silav û hurmet Selam û hürmet ji we re